Heştê Adarê roja jinên ketkariyên cîhanê li Stenbolê bi mîtingekî mezin hate pîrozkirin. Bi hezaran jin bi reng û dengê xwe li qada Bakirkêya Stenbolê hatin gel hev û bi hev re gotin tenê nabe. Em serkeftinê ji dayîka re û riya re em her demî bi riyê xwe re ne her bijî na heta qîyametê ne. Aktivîsta tevgera jinên azad Ceylan Bariyanek ji dengê Amerîkayê re di derbarê Heştê Adarê roja jinên ketkariyên cîhanê de axivî. Em jin vê Heştê Adarê de jî niha şûn de jî êrişê ku li dewlet û hikûmeta AKP li ser me dimeşîne. Em ê bi berxwedaniyekî mezin serhildana rihê jinan em ê ser bikevin. Em ê van polîtikayên êrişê jinan em ê vala derxin. Em bangewaziya li jinan tev dikin. Wekî rihê Heştê Adarê jinaha heya 21 Adarê û heya referandumê em ê tim li qada bin, em ê tim berxwe bidin, em ê tim ser bikevin. Sloganên jinan piranî di derbarê referanduma guhertina qanûna bingehîn û tundiya li ser jinê bû. Her wiha îsal gelek parlamenter û endamên HDPyên jin û bi hezaran jinên ketkar di girtîgehan de ne. Hevseroka Partiya Demokratîk a Gelan Figen Yüksek da û Hevseroka Partiya Demokratîk a Herêman Sebahat Tuncel ji bo Heştê Adarê roja jinên ketkariyên cîhanê ji girtîgehê name şandin. Pêşkeşvana mîtînga Heştê Adarê Safiye Ak da peyama Hevseroka Partiya Demokratîk a Herêma Sebahat Tuncel xwend. Me pir dixwest ku di Heştê Adarê de di roja têkoşîna azadiya jinan de ku rojeke pir giring e li qadan li kolanan em bi were bin. Lê mixabin ji ber êrişên li hember têkoşîna azadiya jinan û siyaseta me ya demokratîk em vê rojê di zindanan de pêşwazî dikin. Em vê rojê wek hertim bi coş û moral jî pêşwazî dikin. Di vê dema ku jinan qetil dikin û êrişên sîstematîk de ji her demê zêdetir li hemû qadan divê em dengê xwe zêdetir bikin. Em dizanin ku hûn vê berxwedanê bi awayekî herî baş pêk tînin. Em hemû hevalên jin ên ku têkoşîna jinan a birêxistin mezin dikin, silav dikin. Roja Heştê Adarê ya jinên cîhanê li we hemûyan pîroz be. Her wiha bernameyên pîrozbahiyê li hemû deverên Tirkiyeyê berdewam dikin û li Stenbolê jî bi meşa şevê ku her sal di Heştê Adarê de li Taksimê tê pîrozkirin lê bidawî be. Hêjeyê gotinê ku pîrozbahiya Heştê Adarê sala par li Stenbolê hatibû qedexekirin û îsal li Amedê biryara qedexeyê hatibû dayîn lê li ser bertekên jinan qedexe hate betalkirin. Li aliyê din ve jî pîrozbahiya Heştê Adarê li Rihayê rast êrişa polîsa hatin û gelek jin hatin binçavkirin. Sozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol.